Belê duyem Festîvala Şal û Şapik û Cilûbergên Kurdî bi sponsoriya medyayî ya Kurdistan 24 berdewam e. Li ser ekrana Kurdistan 24 jî gelek caran me dît ku Zaxoya delal bi rengên cuda, cilûbergên cuda yên her çar parçeyên Kurdistanê tijî bûye. Xelkek gelek zêde jî got festîvalê de heye. Em derbasî stûdyoya vekirî ya Kurdistan 24 li Zaxo dibin. Hevkarê min Îslam Yûsif li gel min e. Silav bo te carek din Îslam. Îslam Zaxo ewqas ciwan bûye bi rastî jî li ser ekrana Kurdistan 24 jî Temaşevanên Kurdistan 24 dibînin. Belê axaftinê didime te li ser va rojên ciwan ku li Zaxo derbas dibin. Fermo Îslam. Belê Cemal, helbete hemî ew mêvanên ku li fîstîvala duem ya Şeloşepkên Kurdî li Zaxo amade bûyne, şehidekiya vê pêşveçûnê û xizmetkirina Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo Zaxo didin. Şandên biyanî bigire ji pêr Konsulê Giştî yê Fransa jî li Zaxo bû me xwe jî pê re axiftiye û ewan şehdekiya vê pêşveçûnê û stratejîbûna vî şarî û girîngiya ku bi Zaxo hatiye dan berçav kiriye û pesend kiriye. Helbet ew şandên biyanî mêvan ji ser astê her çar parçeyên Kurdistanê bigire ji navçeyên cuda cuda yên Iraqê jî ji Herêma Kurdistanê jî bigire ji derve jî Heta li ser astê Ewropayê jî ev rûke mêvanên Zaxûne û li Baweşa Pira Delal pêşwazî û bêjin berxwedana vê fîstîvalê dikin. Dilxas Musa serperiştê fîstîvala duem ya Şeloşepk û Cilûbergên Kurdî di gel min de ye. Zor spas bo vê derfetê kak Dilxas. Eger em behs bikin armancên ku fîstîvalê hebîn, hêşta zîye jê em behs lê bikin lê ta çi rade bêjin bi cih kirîne. Spas bo vê delîvê. Yanî rêjeyî ye. Spas bo Xwedê ku hemî armancên me, behra pitir armancên me viyayîn vê festîvalê de heta nûke yê cêbecê bîn. Xala here serekî ew e ku pîtedana îdara serbexwe ya Zaxo bi hemî biwarê, hemî sektorên jiyanê, taybet biwarê rewşenbîrî, geştiyarî, hemî boneyên neteweyî, hemî boneyên ayînî, hemî boneyên niştîmanî, îdara serbexwe ya Zaxo xwe lê xwe dan derdikevit û çalakiyên hejî bo rêk têxitin. Ev ji çarçovê wê de ye ku xwe dan derketina Zaxo piştî bûn be îdara serbexwe guhorînên berçav li Zaxo di hemî bare de çêbîn, guhorîn û pêşketineka berçav. Spas bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ew ew giringî û pîte dayiye bajêrê me Zaxo ku û ew delîve bo me rexsandî ku em bişên festîvalên hosa yên em bişên bêjin nêmçe nîvdewletî jî saz bikin. Umêdewar im em dîsa berdewam bin ser vê karwanê xizmetê û karwanê pêşkêşkirina kerneval û festîvalên qeşeng inşallah. Dilxwaz çendek ji bernameya bi rê ve çûye serinc û têbîniya bêjin mêvanan li ser çi ye, çawa bi rê ve çi teta vê gavê? Çend sal e tu bi xwe ji ji bilî ku serperiştê festîvalê rêveberê Rêveberiya Rewşenbîrî û Huneriyê li Zaxo. Ev xizmet, ev festîval dê çend xizmeta rewşenbîrî û çand û huner û kulturê deverê kirdin? Rengvedana van cure çalakiya bi taybet vê festîvalê li ser amadebûya diyar e. Yanî zorbeya amadebûya cilûbergên kurdiyê hatîn bêrê. Ev e jî em çên bêjin yanî lêktêgihiştineka baş li nav miletiyê peyda bî ku gelek giring e em pîteyî Cilûbergên xwe yên neteweyî bidin yê ku me ciyawaz kirin ji neteweyên dî du tişt in di halê hazir de ku me şiyayî em xwe ragirin û em biparêzin heta nûke. Ziman û cilûberg. Gelek gelek giring e cilûbergê xwe em em pîteyî pê bidin û em amajê pê bidin û em rih û rîçalê wê jî derbêxin ka serçaweyên wê ji kî ve ne, li kêrê tên berhemhînan, çi mêjûyek hatiye û çi serborn tê de xelkê me derbas bîne taybet ev ev kesên tê de kar dikin. Baş e. Rast e festîval li bin naznavên bijin navnîşanên kulturî ye, cilûbergan e lê ez dibînim birgeyên huneriyên cuda cuda û zimanî jî heta tê de hene. Me diviya ev sale çalakiyên cûre û cûr çarçovê festîvalê de hebin û dîsa jî rehendên neteweyî û niştîmanî tê de hebin. Grûpên hunerî, grûpên semayê, grûpên hunerê milî, dikandarên me dikan bi wan terxan kirîn ji her çar parçeyên Kurdistanê tê de ne. Dîsa jî me diviya em em şêweyekî yanî hemî xelk û hemî texoçîn. Xwe vê festîvalê de bibînin yanî muzîkjen parçeyek bi jê nimayîşkar parçeyek bi jê dikandar parçeyek bi jê hemî xelkê bajêr û hemî xelkê îdara serbixwe ya Zaxo hez bikin ku parçeyek in ji vê festîvalê û vê kernevalê. Baş kak Dilxwaz mêvanên we li ser çi ast amade bûyne, ji çend devera, ji çend welata amade bûyne? Serbarî vê yekê jî min dît spêdê heta mêvanên we bi firokeyan ji hatin. Şandên Emrîkî yên serbazî ku nihat nav festîvalê de rêniştîne bi rêka Balafirxaneya Akademiya Leşkerî ya Zaxo. Mêvanên me li astê hikûmetê Wezîrê Rewşenbîrî û şandê çend wezaretayê amade bûn, çend konsul û sefîrê li vêrê amade bûn. Kesayetiyên berçavên biwarê hunerî, rewşenbîrî, edebî, navdarên sosyal medyayê li vêrê hemî jî li vêrê mêvan kirîne. Spas bi wan e ku li dîv bangewaza me hatin û ev e jî zivirt bû xemxoriya me wekû Îdara Serbexwe ya Zaxo bo hindê ku em bişên di hemî biwarên jiyanê de, hemî sekterên jiyanê de delîveyekê xweş bikin ku ew peywendiya di navbeyna saziyên hikûmî jî yan saziyên îdara bajêrî digel layenên dî çi wekû hikûmet yan jî wekû konsulîye û sefare bişên amade bin li çalakiyê di me de. Kak Dilxwaz bi kurtî dema me gelek nemaye. Ev festîval dê çend xizmeta kertê geştûgozarê li Zaxo kir ku pêşveçûnên baş li ser destê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi xwe ve dîtîne bûye hêmayekê pêşveçûna biyavê geştiyarî. Ev dê çend xelkê bi xwe ve girtin, amêz kit, aşnayê xwe kit ku zêdetir bêne Zaxo. Hemî projeyên me yên rewşenbîrî û hunerî temamker in gel plana me ya ku Zaxo bibe bajarekê geştiyarî. Di wî çarçovî de em hemî hewldana dikin ku serinca geştiyara rakêşin û bên hazir bin bajarê me. Baş. Gelek spas Dilxas Musa serperiştê Festîvala Şer û Şebkan li Zaxo ku tu di gel me de bûyî. Belê Cemal bi vî awayî hemerengî li Zaxo evro heye, germûgorî heye, mijarên ziman, çand û huner, miyûzîk hemî têne danûstan û germûgorkirin û dîsan gelek mêvan ji seranserî Herêma Kurdistanê bigire ji navçeyên cuda yên Iraqê jî Ji bilî çar parçeyan ji welatên biyanî jî evro konsul û konsulgerî û şandên Amerîkî li vêrê temaşeyî kultura kurdî û ziman û çand û hunera kurdî dikin. Belê her xweşî bê ji Zaxor e. Spas bo te Îslam ji Zaxor gel me.